Rojnameyeke Tirkiyê behsa qonaxa bê ya ku li hêviya Tirkiyeyê kir derbarê rêkeftina Idlibê ya ku di navbera Tirkiye û Rûsyê de hate îmzekirin û eşkere kir ku hîn karekî gelek zehmet li hêviya Tirkiyê maye. Rojnameya Hurriyet ya Tirkiyê di raporteke xwe de diyar kir ku qonaxa nû ji Tirkiyê re li Idlibê gelek zehmet e. Ew jî razîkirina çekdarên di parêzgehê de ku xwe ji Idlibê bi taybetî û deverê bi giştî bikişînin. Rojnameyê herwiha eşkere kir ku tevî ku qonaxa yekê bi asanî hate cîbecîkirin, lê Tirkiye li hêviya karekî qurs û zehmet e ku pêwîst e dever ji hemî çekdaran paqij bike, di nav wan de jî çekdarên Desteya Tehrîr Şam. Serokê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê ji aliyê xwe ve ragihand ku çekdarên opozisyonê xala diduwan ji rêkeftina Rûsî-Tirkî derbarê Idlibê bi dawî anîn. Serokê Desteya Danûstandinan Nasir El Herîrî li ser Twittera xwe nivîsandiye ku kişandina çekên giran ji Idlibê bi alîkariya çekdarên opozisyona Sûriyê û aliyên Tirkî bi dawî hat ku bi vê yekê xala diduwan ya rêkeftina Idlibê cîbecî dibe. El Herîrî her wiha serbar kir û got ku kişandina çekan divê berdewam be ji bo gerentiya cîbecîkirina rêkeftinê, her wiha wekû rêgiriyekê li rûdana şerekî leşkerî deverê de û ji bo parastina jiyana sivîlan. Ji aliyê xwe ve hêzên Tirkî hebûna xwe li Idlibê bihêztir kirin bi riya şandina çek û otomobîlên leşkerî ji bo xalên çavdêriyê yên ku li ser hatiye lihevkirin. Hevdemî ku Rûsya ragihandibû ku rêkeftina Idlibê bi şêweyekî baş ji aliyê Tirkiyê ve tê cîbecîkirin.